Xwedê Teala dibêjît. هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج. Şerîetî dînî bi sanahî û sivikkirî li ser kesên xwedan uzr. Ew ên neşên bi dirustî nivêjê bikin wekî kesên bê uzr. Ji wan kesên uzr jî hey kesê nexweş e ku çendîn hukmên şer'î li ser wan yên hatine sivikkirin. Ji wan hukman jî yên hatine sivikkirin di nivêjê de ew e ku kesê nexweş ka çend dişêt ji piya ve bimînît dê hind mînît û eger neşiya ji piya ve nivêjê bike dê rûniştî ket, eger neşiya rûniştî bike dê nivêjê li ser tenişta xwe ket û berê wî li qîblê bît û sunnetê jî ku li ser tenişta rastê bît û eger neşiya li ser teniştê nivêjê biket dê li ser piştê nivêjê ket û berê pêt wî dê li qîblê bît. Û ew kesê dişêt ji piya ve bimînît belê neşêt xwe biçemînît bo rukûê û sucdê û ew dê nivêjê ji piya ve ket û dê rukûê bi îşaretê bet bi serê xwe û paşî dê rînde xwarê û dê sucdê jî bi îşaretê bet bi serî û ew kesê neşêt rukûê û sucdê bibet dê bes bi îşaretê bet û dê serê xwe bo sucdê pitir nizim ket ji rukûê. Û ew kesê neşê sucdê bi tenê bibe dê rukûê bi dirustî bet û sucdê jî bes dê bi îşareta serî bet. Û ew kesê neşê bi hîç şiklekî pişta xwe biçemînî dê bes serê xwe çemînît û îşaretê pê ket. Û ew kesê neşê çi livîna biket û neşêt serê xwe jî bi livînît dê nivêja xwe bi dilî ket. Dê Allahu Ekberê ket û dê Fatîhe xwînît û dê bi dilî inyeta ji piya ve înanê û rukûê û rabûna ji rukûê û çûna sucdê û rabûna ji sucdê û rûniştina bo tehiyatê înît û digel da zikrêt nivêjê bêjît. Belê eva hindek nexweşa livînê bi tibila xwe dikin li cihê van tiştan eveya dirust nîne. Û her gaveka kesê nexweş di nav nivêjê de şiya wan tişta biket yên ku berî hingî netişiya wekî ji piya ve rawestiyan û rûniştin û rukû û sucdebirinê yan îşaretkirinê di vî demî de divêt bi zivirî te ve bi van tişta û dê nivêja xwe timam ket. Û her kesekê nivêja xwe nekir ji ber nexweşiyê yan uzreka dî, divêt wê nivêjê qeza biket, çend dişêt, hindî ku eqlê wî mabît û yê dirust bît. Û dirust nîne nivêjê bihêrît heta ku demê nivêjeka diya wekî wê dihêt, da ku li wî wextî wê nivêja hêlay biket. Û awa ku hindek ji nexweşan dikin ji hêlana nivêjê ev e tiştekê neyê dirust e. Eger li ser kesê nexweş ya bi zehmet bû ku her nivêjeke di wextê wê de biket, dirust e ew nivêjê di xwe gelêk biket. Ku dirust e nivêja nîvro di gel ya êvarî biket û ya mexreb jî di gel ya eyşa biket. Û dirust e ew nivêja dûyê bînîte di gel ya êkê yan ya êkê bibete di gel ya dûyê ka çewa bo wî ya bi sanahî ye. Xwedê Teala dibêjî. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.